Li ser rewşa bangeşeya hilbijartinan û kirîna kandîdan ji layê layenên siyasî, nûke jî li stûdyoya Kanalê Badînan Sad Kemal Tahir Doskî kandîdê jimare heft li ser lîsta 160 Yeketî Niştîmanî Kurdistan di gel min de ye. Bi xêr hatî mamosta. Spas, spas. Mamosta wek ya diyar bangeşeya hilbijartinan hêdî hêdî berev dumahiyê ve diçîtin. Erê helsangandina cenabê te bo vê prosê çi ye? Spas bo ewe û bawertiya em yanî prosesa hilbijardinê di Perlemanê Iraqê bi dumahê hat. Destxweşiyê li hemî kesa dikem ku ew ê tarîkar bûn bo vê bangehişê. Baweriya min her çend e yanî em wekî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan me hindek nuqteyê teyn ku xerqa prosesê hatiye kirin. Bes dîsa jî destxweşiyê li hemî walayana dikem ew ê prose dumahî înay. Belê. Mamosta nûke Partiya Penayî dibe ber reftara kirîna kadire û kandîdên layenên dîtir e. Erê tu çi dibêjî bo vê reftara partî û bo wê xelkê xwe difiroşîtin? Bi rastî min divê li vêrê tiştekî bêjim. Hindî partiye yanî hemî hizib mirov jê derdikevin têne di nav de. Bes baweriya min partî qet baweriyê endamê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan nayênêtin. Bo vê çendê ez dibêjim gelek endamê layenê diyê siyasî çûne nav rêza Partî Demokratî Kurdistan de hemiya pile û payê başê wergirtîn. Belê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan wextê çine nav partî de qet baweriyê pê naêtin çunkî dizanin ew ê bite Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ewî bîrobawerekê hey. Ew bîrobawer ne quwetê ne parey ne tiştekî nayê ew kirin. Ji ber hindê Partî Demokrat Kurdistan çi mansiba û çi ihtimamê pê naketin. Ew ê xwe difiroşî dijî bi qenaeta min ew nefsiyeteka geleka zeîf e. Berê xwe bidê vê gavkê piştî duwazdeh pênc belkî sêzdeh heyvê xwe merhebayê jî bînakin ew ê xwe difiroştin. Zor bedaxewe yanî xelkê wesayê nefs nizm hebîtin xwe parey û xwe bi malê bifiroştin. Def min gelek tiştekî eyb e û ez dîsa jî dibêjim yanî endamê Yeketiyê Nîştimanî Kurdistan hemî xwedan bîr û bawer in. Bo wana eyb û şerm e xwe bo tiştekê madî bifiroşt. Mamosta erê Yeketî Nîştimanî Kurdistan di demê nûke de çend ya berhev e ku hevrikê biketin li ser bi dest ve înana kursiyan? Baweriya min em wekî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan dilekê fireh çîne nav xelkî de. Ez dibêjim em ne sebeb bûyn ku ev dilgiraniyê navbeyna xelkî û deselatê de çêbîtin. Derencamê çi bû? Derencamê 25 neh bû ew referandûma hatiye kirin. Vêca ez li vêrê we dibêjim ku ez Yekîtî Nîştimanî Kurdistan qet sebebê wê hindê nebûme. Çunkî li Badînan mirov çê dibêjîtin Reîs Dayrek jî ew mesuliyeta min nîne, hemî destê layenekê dî dane. Vêca ez bi xwe daxwaz dikem yanî em duwazdeh pênc biçine ser sindoqa wa sindoqa kes keyn ji logoyê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û Yekîtî Nîştimanî Kurdistan lîsta xwîna şehîdane, xwîna hezaran qaîd û egîdane. Hez dikem bi serkevîn. İnşallah dê bi serkevîn jî. Belê. Mamoste peyama te bo dengderên Yeketiyê dê çi bîtin li dûmahiyê? Peyama min ew e ez hez dikem layengir û heval û endamê Yekêtî Nîştimanî Kurdistan û ew ê yanî di vî zarfî de dijîn pêk ve biçine ser sindoqê dengdanê 12 5 PD ku ev care ferqe ji carê dî îhtîmala hey sindoq wekî carê dî kom kom wereqe neçine tê de êkêke dê çite tê de vica mirov lezê lê biketin mirov çite ser sindoqa da dengê xwe bidetin dengê xwe bidete lîsta şehîda lîsta 162 spas bo. Belê. Digel daxwaza serkeftinê spas bo te tu demê borî da digel min de bûyî. Spas. Belê bîneran li ser rewşa.